Ev çalakî imzekirina pirtûkeka nû ye ku nivîskarê wê bi salan e di zindanê Tirkiyeyê de girtiye. Lê di ciyê nivîskar de hevjîna wî valahiya wî dadigire. Pirtûkên wî îmze dike û bi şanazî temsîl dike. Başak Demirtaş, hevjîna Selahattin Demirtaş li Amedê romana dawîn a hevjînê xwe a bi navê romana Dueta li Arafê îmza kir. Hezkiriyên Selahattin qasî wî qîmetê didine xanima wî Başak jî. Ku ew bi salan e dibe pir di nav gel û Demirtaş de. Di bernama taybet adanasîna romana dawîna Selahattin Demirtaş de Başak li ser hizra nivîsandina pirtûkê axivî. Dixwazim pêşî Silavê Selahattin ji we re bêjim. Bi rastî jî Selahattin dîsa me şaş kir. Bi birêz Yiğit Bener re bê romanê ku şêwazeka cuda bi kar anîn tiştekî orjînal çêkirin. Dibêjin cîhanê jî ev mînaka yekem e. Dema dest bi nivîsandina romanê kirin, min jî encamê merak dikir. Bêka wê berhemek çawa derkeve holê. Lê dema min xwend, min dît ku bi rastî jî berhemeka pir orjînal, balkêş û serkeftî ye. Hêjayê gotinê ku Selahattin Demirtaş romana Dueta li Arafê bi nivîskarê Türk Yiğit Bener re nivîsande. Di eslê xwe de mecbûr çapkirinê dest vê projê nekir. Destpêk weka lîstikek bû. Di nivîskarên dost di nava xwe de dest bi nivîsandina romaneka şîrî kirin ka ew ê serkeftî be an jîna em jî nizanbûn. Ew ê çawa encam ve. Lê piştê me dît berhemek serkeftî ye me jî biryar da ku were çapkirin. Min bi kêfxweşiyek mezin nivîsand. Ev roman xwendekaran davetê hizra aşitî, wijdan û feziletê dike. Bi terz û şêweza xwe jî di cîhanê de mînaka yekemîn e. Ji ber ku Demirtaş di girtîgehê de ye, Yiğit Bener nas nake û nivîskar jî Demirtaş nedîtiye. Başak Demirtaş û Yiğit Bener romanê ji bo xwendekaran îmze kirin. Şêxmûs diken nivîskarek berbiçav ê Amedê ye û hevalê Selahattin Demirtaş e. Wî anî ziman Demirtaş xwestiye danasîna pêşîn a pirtûkê li nav Amedê li Sûriyê çêbibe. Selahattin li hundir da nivîsand, Yiğit Bener li derve nivîsand. Arafta duet du mehberê derket. Selahattin û Başak Demirtaş û Yiğit Bener li turnekê çêkirine. Xwestira wan ew e ku nav heft heşt bajar ew ê bigerin. Ew ê yekemîn li xwestkirinik li Diyarbekir ew ê çêbikin. Bi dehan xwendekar jî di dora îmzeyê de bûn. Ciwanên ku him ji kesayetî, him jî ji nivîsên Selahattin Demirtaş hez dikin, hestê xwe wiha anî ziman. Kitabı gelek xweş in. Yani meriv siyasî olarak zî meriv lê mizeke zî xweş e. Gava meriv yekeke siyasî nebe. Normal yekeke bixwîne zî jê re pir xweş tê. Wekeke her alî da behskarê wan e. Hêjayê gotinê ku di 16 mijdara 2016 vir de Selahattin Demirtaş zindaniye ye. Lê di nav 8 salan de 5 romanan nivîsande û endamê pena navnetewî ye. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.